Helwesta hikûmeta demikî a Şamê ku hewl dide navê gund û bajarên Kurdan biguhere, li hember vê jî li hember vê helwestê nerazîbînên gel berdewam dikin. Îro gelê Qamişlo li goristana Şehîd Saroxan ji bo piştgiriya navê Kobanê daxuyaniyek da û gotin, Em wekî gelê Qamişlo bang li hikûmeta demikî dikin ku li hember ziman, nasname û çanda me rêzdar be. Hat gotin ku em ê tu car guhertina navên gund û bajarên xwe nepejirînin. Li gor peymana 29 ê Çileya 2026 an li Rojavayê Kurdistanê pêvajoya entegrasyonê dest pê kir. Li gor pîvanên entegrasyonê gelê Kurd wekî neteweya keresen a Sûriyeyê hat naskirin. Lewra pêwîst e her karê ku tê meşandin li ser esasê pîvana hebûna Kurdan a Sûriyeyê bimeşe. Lê di dema dawî de gelek bûyer çêbûn ku vê pîvanê derbas dikin û binpêk dikin. A herî dawî jî ji bo ku navê Kobanêyê bikin Eyn el Ereb hinek hewldan çêbûn. Di heman demê de hikûmeta demikî dixwaze ku vê siyaseta xwe di hemû cografyaya kurdî de bisepîne. Ew dixwaze navên herêman biguherîne û bi demê re jî van herêman ji kurdûbûnê dûr bixe. Ev helwest li dijî peymana 29 ê Çileyê ye. Di heman demê de ev helwest li dijî ziman, nasname û hebûna Kurdan e. Ev helwest ta han nayê qebûlkirin. Em Kurd in, zimanê me Kurdî ye û cih û warên me neynika çand û kurdewariyê ne. Pêwîst e hikûmeta demikî li hemberî vê rastiyê rêzê li vê yekê bigire û di warê qanûnî de jî vê rastiyê nas bike. Em wekî gelê Qamişloyê ji rayedaran dixwazin ku li hember me, zimanê me û dîroka me rêzê bigirin û em tu helwestên înkarkirina Kurdan qebûl nakin. Ji bo entegrasyon bi ser bikeve divê hikûmeta demikî jî erkê li ser milê xwe bi cih bîne. Her wiha pêwîst e hemû gelê Kurd jî di vî warî de baldar û hişyar be, biguherîne û bi demê re jî van herêman ji kurdûbûnê dûr bixe. Ev helwest li dijî peymana 29 ê Çileyê ye. Di heman demê de ev helwest li dijî ziman, nasname û hebûna Kurdan e. Ev helwest ta han nayê qebûlkirin. Em Kurd in, zimanê me Kurdî ye û cih û warên me neynika çand û kurdewariyê ne. Pêwîst e hikûmeta demikî li hemberî vê rastiyê rêzê li vê yekê bigire û di warê qanûnî de jî vê rastiyê nas bike. Em wekî gelê Qamişloyê ji rayedaran dixwazin ku li hember me, zimanê me û dîroka me rêzê bigirin û em tu helwestên înkarkirina Kurdan qebûl nakin. Ji bo entegrasyon bi ser bikeve divê hikûmeta demikî jî erkê li ser milê xwe bi cih bîne. Her wiha pêwîst e hemû gelê Kurd jî di vî warî de baldar û hişyar be. Gelê me di van mijaran de Gelê me di van mijaran de tawîzê nade. Gelê me êrîşan li ser hebûna xwe qebûl nake. Hêviya me ew e ku her kes erkên li ser milê xwe bi cih bîne û aşîtiya civakê biparêze. 14 heyva heftan 2024 Însiyatîfa Gel a Qamişlo.